Guhdarên ezîz, îro beşeke bernama me em ê pêşkêşî rewşa zimanê kurdî li Gurcistanê bikin. Ne tiştê veşartinê ye, miletê me ku xerîbiyê de dijî ber gele problema sekiniye. Pirsa lape sereke eva problema helandina milet e. Di vê devrê de xeysiyet rabûn rûniştandina milet zû tê guhastinê, ya herî tirs indakirina zimên e. Mixabin gelek kesên kurd zimanê xwe nizanin û zarokên wan ji zanebûna zimên de mehrûm in. Pirsgirêka indakirina zimên ji bo gelên me pir giring e û rastî jî wekî em inda nebin, nehelin berî her tiştî em gere zimanê xwe xwey kin. Bêgilî, xerîbiyeta xweykirina zimanê dê dijwar e. Çima? Ya ewlin dibistanê me tune ne ku zarok bikaribin zimanê zikmakî hîn bin. Lema jî giranî dikeve ser stûyê malbeta wî ciyî kî derê zarmezin dibin. Ji alîkî ve ne gunêvan e jî. Xelqên me ji axa kal û bavan qetiyane. Berê xwe dane welatê xerîb, ji dest dijwariya aborî, siyasî, civakî astangiya herî mezin ketiye li ser zimanê me. Lê hemen demê de hergê ne em bi xwe tu kes nikare alî me bike. Em bêjin li Kurdistanê zulm û zor heye, lê li vir Kurdistanê kê riya me girtiye? Ne tiştê veşartinê ye di malên xwe de, li civînan, li şîn û şayan de em bi gurcî, rûsî û zimanê din diaxivin. Em dijî zimana nînin. Mirov çiqas zimana bizanibe ev qas baş. Îro rastî jî hal dijwar e. Çawa tê xuyanê roja hêtiye kurdî, zimanê kurdî li ber qeziya indakirinê ye. Eger gelên me dewlemendiya xwe nebin xweyî, li ku jî ew nîbin, kurmanciya me yê şîrin wê dest piya here. Ya dilê şî ev e ku zimanê me yê şîrin û zengîn kal û bavê me me re xwey kirin. Lê em çi dikin vê mîretê? Îzna me tune em lê neparêzin. Eyan e mirina zimên mirina gel e. Milet hîngê dimire edê biçûkê wan zimanê xwe naaxivin, zimanê kal bava înkar dikin. Îro borcekî mezin ser dê û bava, kalik û pîrikan e. Îro ewana gere bibin zarokxanê û dibistanê zarokê xwe. Sed salên dirêj em ji welêt derketine, ne heliyane, ne maşiyane, qenc xirab me xwe xwey kiriye. Werin em dîsa tradîsyahan dom kin, hinekî hê bi kûr bifikirin. Bira fikra destxistina nanê rojî dewlemendîkê nebînayê û mezin di me de nekuje. Me bê rih û îmdad nehêle. Em gere hemû xweyê zimanê xwe derkevin, çimkî ziman hebûna miletan e. Ziman rûmeta gelan e. Ziman rihê mirovan e. Guhdarên hêja, dereqa rewşa zimanê kurdî li Gurcistanê, dereqa problema û rê dirbê safîkirina van pirsgirêkan, îro ez ê şerezek û pisporekî zimanê kurdî, karmendê Kurdaya Civakî ya Gurcistanê, karkirê bernama Rûnkayê Keremê Anqosî re bipeyivim. Êvara te bi xêr kekî Kerem. Kerema xwe dereqa rewşa zimanê kurdî li Gurcistanê radî guhdarên me re bêje. Xêr û ser çawa ser sera. Çap û hemûm dizanin û ilm jî dibêje ziman serê her tiştî ye. Gava ku gelek yan miletek dixwaze bi cuda bê naskirinê gerekê eseyî zimanê wî cuda hebe. Yanê binga gelekî yanê cudakirina miletekî ziman e. Wextê ziman heye milet jî heye. Ziman tune, ziman hinda dibe, milet jî pê re dimire. Halê cemeta me û Gurcistanê hûn dizanin wextê ji welatê xwe revîn û hatin ji destê zulma Romê, zimanê me, zimanê zikmakî, zimanê kurmancî, zimanê kurdî baş bû, cemet dipeyivî, ji hev re xeber dida. Îro zeman guheriye û miletê me li vir him cehalê me him halê me. Bi zimanê xerîba hîn bîye û bi zimanê xerîba hew re xeber dide. Dê û bavê me ji gelek qeziyayekî giran re derbas bûn, heqa merî hatine kuştinê, heqa xûn hate rêtinê, lê îro kes zorê nade wê cimeta me, lê cimeta me pey hînbûna û zanebûna zimanê xwe naçin. Bîr dikin wekî ziman hîm û bingê milet e. Eger ziman tune be, kes me ça miletekî cuda, ça kurmanc, ça kurd hesab nake. Ya Kerem, di warê xweyikirina zimên de ji bo xweyikirina zimanê kurdî tu çi rê dibînî? Em çi dikarin bikin? Sitiya bar, pêşî gerekî xwe xwe hezkirina ewledê wê cimetê hebe ber zimanê xwe dê. Hezkirina wî hebe yan wekî ew miletê xwe hez ke. Bizanbe wekî ew ji endamekî miletekî kevnar e. Û ji wekî ew hez bike zimanê xwe bê zimanê xwe jî hîn be. Mesela ez ya xwe te re bêjim nek wekî kê ez hîmî zimanê Ne dibistanê min hebûn ne. Ne dersdarê min hebûn, hostayê me hebûn, ne înstîtûtê me, ne mektebê me, ne hîç ku tiştekî me tune bû. Ew çi mal de em hîn dibûn, lê paşê xwe xwe hez kir. Min xwest nêt û meremê min çêbûn wekî ez bi ziman baş hîn bim. Min çû gramara wî jî hîn bûm, tarîxa wî zimanê jî hîn bûm, nasiya xwe da zimanzanê me yî kurd, heylo ji qanatê Kurdoya rehmetî û yê dunê jî min dixwest bizanbiya hîmê wî zimanê çi ye. Û min xwendin û nivîsandin ez xwe xwe hîn bûm, kesekê ez hîn nekirim. Yanê hingê ew ji milet hezî, welatparêzî nav cemeta me de gelek bû. Ew cahalê me jî wekî xwe serê xwe neêşînin, hinekê zehmetê nekişînin, xwe xwe rûnenên û her ro her saet ji wî zimanê xwe hîm nebin, tu mamosta, tu dersdar wana re nikare tiştekî karê bide wana. Du sal pey hev te kursa dersê zimanê kurdî vekiribû mala Kafkasyê de. Êpêce cahalê me dihatin ser dersê zimanê kurdî. Çi qewimî? Çima hev bela bûn ev cahalê me? Çira hev bela bû ev kom? Ji wextê dît wekî dî zimanê me dihele, cahalê me terka zimanê dê didin, xeberdanê jî nizanim çi ku berê mal de dipeyivin, na malê miletê me de gurcî yan ûrisî hev re dipeyivin. Yanê wekî tu malekê re jî têlêxî pê re xeber dî te re gurcî cewaba te didin. Çû cî jî wan re dît bona dersê ew jî bê pere. Salek bi zorekê me ha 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 hêdî hêdî yole bir. Ji min xwe têt wekî cal xwendinê nagirin. Ez bêjim min tiştek texmîn kir, kekê Kerem bibaxşîne nav birê di me xeberdana de. Ewana şerm dikin, şerm dikin bi zimanê xwe yê dê bipeyivin. Girê te sedî sed rast e. Îja niha jî şerm dikin hev re zimanê xwe xeber didin. Dibe kekê Kerem gunê mezinan e. Hesîna welatparêziyê, wetenheziyê wan de kêm e. Zanî neke eva eva rojgera miletê tûr tûre bûyî. Lê ji vira pirsa aborî ketiye zorê daye pirsa çandayê, miletbûnê, xwendinê ew êdî dîn jî dînê êzîdiyê terk didin, ziman jî xwe terk didin. Lê bîr dikin wekî ew zimanê xwe zikmakî nizanbin ew nikarin ser dînê xwe jî bisekinin. Ser qerar ayîna dînê xwe lema hemû ji qewl, beyt, dua û di rozge û seratê û efsanayê dînê êzîdiyê bi zimanê zikmakî kurmancî tê gotinê. Kek Kerem, eger rewşenbîrên gel, oldar û zanyarên me li zimanê xwe xweyî dernekevin, em ê vê dewlemendiyan dakin ne? Xeyset, rabûn, rûştandin, erf, edetê û çanda milet bi zimanê dê va girêdaye. Demek gerek mezin rê bidine cehala. Propaganda zimanê me bi dê zimanê kurdî bikin. Tê bîra min salê heftê, heştê, êvarînê poyêzê derbas dikir, semînara çêdikir. Hecewekî giran e, çend rêxistinên me, komele yan saziyên me civakî hene, dersdarekî yê ku bikaribe zimanê kurdî hîn ke, tune. Pêşiya herî tiştî gerekî dişmîş bin zimanê dê ça xweyî kin. Belê, rast e. Wekî dimanê zê bê xweyîkirinê gerekî mecala bibînin dersdarekî hazir kin. Ziman indo bîye çûye rew ketiye nava cematê. Ew komele borcî wan ê eseyî ew e. Wekî bikaribin zimanê dê zara hîn kin û xweyî kin. Silsiletekî teze mezin bîye lê cemat wekî bê ziman ma. Ew rêxistinê dî, ew sazî û pêro lazim. Yanî borcê wan a pêşepêş ew a hazirkirina dersdarê zimanê kurdî ye, zimanê zikmakî ye û wekî bikaribin cahala û ahila jî hîmî zimanê zikmakî kin. Hêjayê gotineke Kerem. Dereqo vê problemê televîzyon, radyo, rojname, kovar û malperên kurdî dinivîsin, gelek dinivîsin. Lê yazix kêm şixul tê kirin. Cehalet me sal bi sal zimanê xwe yê dê bîr dikin. Dewleta Ewropayê de kî derê jî na rewanda Kurda pir bîye. Ew derê hikûmet û dewlet alîkarî dide wan û pê re îmkana û mecala çêdikin. Lê wekî hezkirina xwe cemeta me hebe, cemet cemeta me li vê dikaribû yek du derdar hazir kina xayî kirina û ew rêxistin bibana hemû yek. Çira ne heqa rêxistin? Her kes dibêje ew şah û padşa me meselekî me tê bîra me dibêje ez axa tu axa lê kê here ber baxa? Yanî hemû dixwazin cihê axatiyê û mîrtiyê bigirin. Wekî bibine yek, pirsa xweyîkirina û hînbûna ziman pêşxin, yanî biparêzin zimanê xwe û ziman çi rê derba bibînin hînkin û tevdîra derbas kin, ew e burcê wan rêxistina. Em gerekî xwe himberî welatê Ewropayê û Kurdistanê nekin. Bi derê îmkanê dewletê hene. Lê li vir tune. Eger wextekê bêjin wekî hebû jî, niha jî wekî tune, cemhet xaxa gerekî wê îmkanê peyda ke, wan mecala çê bike. Dibêjin şivan wekî dil bike, wê ji nîriyê gulmastê çêke. Wekî niha cemeta me dil bike, xwestina wî hebe, wekî erê wan zimanê hîn bê esayê wê rê dirbekî xwe re bibîne. Ay pêşiyê ew hezkirin gerekê vegere nava cemaetê de. Berê şerm bû wekî du heb endamê cemaeta me, koma me, êla me, eşîra me wekî rastî ew dihatin zimanekî xerîb xeber dana şerm bû. Mezina dest xwe de got ku ro çira tu zimanê xwe zikmakî dî, zimanê dê nizanî. Sitiya bar ew rewşa îro cemaet ketiye tê de em hergav Maniya nezanbûna zimanê dê hema ji wê rewşê we girê din nabe. Çiqasî cemeta me wextê rewî hate li vir Ermenîstanê û Gurcistanê ne xwendî bû, ne kincê wan hebû, ne perê wan hebû, ne cê razana û ne xwendina û ne xebat tiştekê wan tune bû. Ewana çetinayekî herî mezin dîtin. Ewana mêrê mêrxas bûn. Mêr çi jin. Mêrxas. Lê ji wana zimanê xwe bîr nekir, nevêtin zimanê xwe. Deha Komî ser hev dibûn û bi zimanê xwe xeber didan û ziman pêş de dibirin û dewlemend dikirin. Tela bibîne çiqas ji komê strana, reqasê û tiyatr çêdibû, çi Gurcistanê çi Ermenîstanê. Çi zimanî wana distira. Dîsa kurmancî distiran, çiqas dengbêjê me hebû. Lê niha erê rast e çetinayiyê rave dîsa cemeta me cihê xwe radibe, koç dike, diçe lê warê milet ziman e. Em îro na çiqa bêjin statîstîka dewletê nîşa dike heqa mele dimîne heqa kurd e yan heqa êzdî ye, çira ne wekî bingavî, bingavî cimetê, bingavî miletê, bingavî gelî zimanê xwe zikmakî, zimanê dê nizanin. Ew e war. Î em hemû gerekî pakî dereqa vê yekê dijmişê. Paşeroja me, axirê wî cimetê zanebûna zimanê dê ye. Wekî ziman nizanbin Axirê wan jî pûç e. Li Kurdistana Başûr û Bakur de gelek partî û saziyê kurdî ji bo zimanê kurdî perwerdê bistînin, şerkariyê dikin, meş û mîtînga dikin, bangî dewletê dikin ku zimanê kurdî nas bike. Kurdistanê li Ewropayê konferansê zimên tên derbaskirin. Rê dirba digerin ji bo xweykirina zimên. Tu baş pê dizanî sala 2006 a Komîsyona Çand, Huner, Perwerde û Ziman ya Kurdistanê biryar da ku Vir û şûnda roja çardê meha Gulanê hate elamkirinê çava roja ceşna zimanê kurdî. Paşê hîngê li Kurdistanê her sal çardê Gulanê ceşna zimanê kurdî tê pîrozkirin. Ev jî tiştekî zehf baş e bona propagandakirina zimanê me. Bona hişyarbûna hesîna milethizî. Ji welatê Ewropayê û xwe Kurdistanê îmkan ji bona hînbûna zimanê kurdî û bihîstin û dengkirina zimanê kurdî pir in. Yek şehrê wan heye. Gundê wan heye. Yaşên radyoyê wan e, televîzyon, malperê na înternetê çêkirine. Lê ji vir em kurdê Sovêta berê, em ji berê jî çiqetiya bûn wana. Îca niha wekî me xwe xwe çareser dikir û welatê dewleta Sovêtê hinekî alîkarî çêdikir mecal vekir. Lê ji niha wekî em xwe xwe nekin, yanê em xwe xwe ji gerekî vegerin ji ber bi zimanê xwe ye dê. Em ji gerekî dev zimanê dê bernedin. Me ji dev zimanê dê berda. Bizanbin wekî milet jî miriye. Em êdî îzna me jî tune em bêjin em filan milet in, filan kes in wekî em zimanê xwe ye dê zimanê zikmakî nizanin. Heyf e. Heyfa wî xûnî ye. Çiku miletê me rew bezê de hatin ketine wî welatî û terka welatê xwe, gundê xwe, erdê xwe, zeviyê xwe, êra xwe, çaw û banê xwe, hebûna xwe timam hiştin, havêtine çolê rewîn hatin. Heyfa wê xûnê ye. Em calê me, dewra me îro yê Kurdistanê bin, yê Ermenîstanê bin, yê Ûrisêtê, yê kî derê gerekî hinekî heyfa wî ji xûnê bînin. Wan mîriyê xwe bêne bînî seba çi ewana derodero bûn. A xulamtiyê de, rezîltiyê de, zordayînê de mezin bûn. Ewan derxistin hatine heta wê cire. Cehalê me gerekî xwe xwe serê xwe biêşînin. Ji bona 50 mîlyon cemaeta Kurdistanê mîlyonek ji wekî inda be, bihele here tiştek nîne. Lê cemaeta me li vir çi cewabê dide xûna pêşî xwe, wan gor û mezel û tirbê dê û bavê xwe û miletê xwe wekî êdî ewana hiştin herin. Çi cewabê didin? Yanî Kurdistanê re tiştek nîne. Em îro jî wekî timam bibine gor çifile Ermenî û Rûs 50 mîlyon nifûsa wê derê heye. Wî re va dîsa wê dewletek be, dîsa cemaetek e, dîsa miletek e, netewek e, gelek e, qewî ye, zor e. Em gerekî xaxa dijmişkin heyf e. Heyfa wî zimanê. Îca him jî zimanê me zimanekî şîrîn e. Zimanê me zimanekî poezî ye. Zimanê me zimanê şîrtî ye. Wisa xweş û xweş û şîrîn tê ji gotinê pir dewlemend e. Heyf e wekî em ji haya me ji wê zimanê tune em nikarin pê wî zimanê xeber din. Spas kekî Kerem. Spas, tu jî xweş bî. Xwedê kiryameta te û fereseta te kêm neke ji bona zanabûna zimanê tê. Darêt Ezîz sed mixabin, sed heyf ji dest meniya siyasî ji bo bindestkirina miletê Kurd û paravekirina welatê Kurda riya pêşveçûyînê ber zimanê me hate girtin. Zimanê me, kurmanciya me bêxweyî bêxudan e. Lê Xwedê wê rojî neyîne miletê me kurmanciya bav û kalê xwe ji bîr ke yan jî bibe zimanekî jar û seqet, Kurd bi zimanekî tevlhev hevketî bipeyîve. Xwedê neke kurmanciya me bibe zimanekî folklorî ku tenê carna di govend û daweta de bê bikaranîn. Parastina, hebandina zimanê me bingehê evîna welêt e, riya jiyîndariya welatparêziyê ye. Lema jî gere her kurdekî welatparêz qasî qewat û zanîna xwe beşdarê wî şerê parastin û xweykirina zimanê xwe be. Bila pirsa ziman bibe ya her yek ji me, ya me hemiya, pirseke miletiyê. Tenê bi vî awayî em ê bikaribin di nav sala de kurmanca me yê şîrin ji seqetiyê û endabûnê xilas bikin. Ne bi Almanî û Îngilîzî û ne bi Fransî Em perwerdiya xwe dixwazin bi zimanê zikmakî Ne bi Farsî, ne bi Erebî û ne bi Tirkî Zimanê ma zimanê Kurdî bikin zimanekê fermî Bi Feylî, Goranî, Dimilkî, Soranî, Kurmancî Her herem, her devok, her zeravekî Binivîsênin, bixwînin, bifikirin, bipeyvin Çi pêwîst kê bikim ji bona azadiya zimanê min Zimanê me dibêjin em hebin yan nebin Zimanê me dibêjin, dibêjin em Kurd in Êdî bes e hew dikarin çanda me înkar bikin Êdî bes e divê em êdî lê xwedî derkevin. Em fedî dikin qîmet nadim karanîna ziman Kompleksekî me heye erê bêguman nayê qebûlkirin Em çanda xwe bi xwe bikujin dev ji nûçeyên wan û dev ji diziyên wan berdin Vê em êdî li televîzyonên Kurda temaşe bikin Pirtûk, kovar û rojname her roj bixwînin Muzîka Kurdî guhdarkin, govenda Kurdî bilîzin Vê we Kurdiya çapemeniyê Kurdiya xwe pêş bixin û ne bi tenê bi bikaranîna peyvên rojanê bi her awayî zimanê Yekîtiya me bila zanibin em hene û zimanê me heye Zimanê me nasnama dîrok û hebûna me ye. Bi Kurdî ji me re digotin em jî bi Kurdî dibêjin Bi Kurdî dipeyvin, deng dikin û daqifin Bi Kurdî qise dikin, şorê dikin û diştexilin Bi Kurdî xeber din û bi Kurdî dua dikin Bi Kurdî sohbet dikin, çêr dikin û sixêf dikin Bi Kurdî gazî dikin û daxuyanî din Bi Kurdî pistê pist dikin û Kurdî diqîrênin Bi Kurdî, bi Kurdî em bi Kurdî distrênin. Zubê îşal buhay Ling terkî lêvên zuhay Xwezil dîsa zar bumay Ling terkî lêvên zuhay Xwezil dîsa zar bumay Sibê zuhê şar bumay Bêxas û bêşal bumay Ling terkî lêvên zuhay Xwezil dîsa zar bumay Ling terkî lêvên zuhay Xwezil dîsa zar bumay. Tawa berx bêzar bûmay Bê mal û bê par bûmay Rihî sadetî can Xwezil dîsa zar bûmay Rihî sadetî can Xwezil dîsa zar bûmay Çawa berx bêzar bûmay Bê mal û bê par bûmay Rihî sadetî can Xwezil dîsa zar bûmay Rihî sadetî can Xwezil dîsa zar bûmay. Hezbekim lê swar bûmay Ji çiyê berwar bûmay Himama bêdeng bûna Her tek tenê zar bûmay Himama bêdeng bûna Her tek tenê zar bûmay Hezbekim lê swar bûmay Ji çiyê berwar bûmay Himama bêdeng bûna Her tek tenê zar bûmay Himama bêdeng bûna Her tek tenê zar bûmay. Weşana me ya îroyîn temam bû. Careke din dîsa ser wê navnîşanê em ê rastî hev bên. Bernama Radyoyê Teze Baraz Turkî pêşkêşî vekir. Hetanî bernameyê nû bimînin di xweşî.